Û êkiş melika carekê ekremekumullah hendek seya tînîtin û harit ketin. Harit ketin û xwarinê nadetê û goştînî şewana detin û fêrit ketin û gelek gelek van sayê tenê harit ket. Û dibêjî te wezîr û û her wesa ew kesê li bin destê tu yî bêştê baş bizanin. Ev sayê tenê min ê tihal kirî bo wî kesî yê xiyanetê biket, bo wî kesî yê rojekî emrê min an jî rênmayiyeka min cêbecê neketin dê havêne ber wana bila bixwit. Bila bila biçît ev kesê henê. Rojekê wezîrek dikevîte di xeletiyekê de. Beramberî evî melikê henê. Lewma jî ew jî dibêjtê xelas biryar biryar ya hatiye dan û biryar biryara min e û temam em dê te havêjîne ber wan e. Ev wezîrê henê dimîn te pê ve. Bêjtê eve çend sal e ez xizmetkarê te me, ez ê wefadar im bo te. Vê carê bi xeletî ve tiştek ji min derkeft, xeletiyey peyda bû, li min bibore gotê nexêr. Me biryara daye û temam. Gotê pa min êk daxwaziye heye, eger tu her min efû nakey bes daxwaziyek min heye. Gotê çi ye? Gotê deh roja bi tenê micalî bide min. Bes deh roja micalî bide min, piştî hingî te çi divê tu wel min bike. Ew dibêje baş e bes dê li bin çavdêriya me bî. Tamam. Ew ev ev wezîrê hene çîte ber def wî heresî ev ê li def van sayê tenê. Piştî here deh roja mical bo te bêne xwe vede. Deh roja here ez dê şîna te karê te kem. Rat bîtin çavdêriya van sayê tenê diketin. Û goştî didetê û xwarinê didetê û çavê xwe didetê û dimînî te li ber van deh rojê tenê de. Piştî ku roja mew'idê wî têt ku dê vî kesê henê xelas havêne ber wan e, tên û xelkî jî kom diketin û berîngî axiftinekê dibêjî tev hakimê henê gelê xelkî bizanin her kesekê fermanên min cêbecê neket berê xwe bidenê mesîrê wî dê çi lê hêtin vî kesê het havêne ber ev sayê tenê çi lê nakin. Li dûr dizivirin, rex û dûra tên û çin, çi lê nakin. Ew jî dibêjitê, Bû, ev e xêr e. Ev wezîrê henê axiftinekê dibêjite vî melikê henê dibêjitê, Min deh sala xizmeta te kir, êk roj de te hemî ji bîr kir. Bes deh roja min xizmeta van sayê tenê kir ji bîr nekir. Lewma jî serayek xeletî, serayek axiftin geleka xelet e. Tu hevalîniya deh sala, hevalîniya 20 sala, hevaliyana salekê hemiyê pavê jî û bideye piştguhê xwe û xilas û hemî tişt dimayîk hatin. Hemî tişt dimayîk hatin. Bi ji podê çawa bîte kereve jin û mêr bin sera axiftinekê. Sera kiryareka xelet, talaq û axiftinê zivr û jiyan hemî bi dimayîk hat. Podê çawa bîte kereve dey bab bin. Sera tişekî ku bi dilê te nîne, xilas hemî peywendî te birîn û te bi dumahî kînan. Di çawa bî te kên xwîşk û birayê tê ku dû bin. Sera xiftinekî, sera dilmanekî hemî şol dumahî katin. Ji kî ve eve wefadarî ye? Ji kî ve eve dilsozî ye? Lewma yek wefa be. Wefa sîfetê Xwedê Teala ye. Wefa sîfetê mirovê pêxembera ye û mirovê baş e gelî bisilmana. Ev wefadarî ye henê pêdivî ye li dev mirovê îmandar hebîtin. Da bigehîte Rebbil Alemîn û ew yê serbilind.